Merhaba, navê min Hogir Çelîk, ez ji Koserê me, ez muzîkjenim. Di sala 2014 min dest bi xebatê xwe muzîkê kir. Di çanda Elî Temel min dest pê kir, min baterî dixist. Dawiyê min Erbane derbûqa aliyê perküsyonê min xwe pêşxist, ana vî gavî ez warê xebitim. Müzik ji bo min, her enstrûmanek zimanek wî heye, kor here mavê. Wexta ku tu wê enstrûman dixî, tu enstrûman perv dipeyvin bi hîsê xwe. Müzik zaten zamanê berê jî dêw bavê me, kalkê me muzîkjen bûn. Yani işte gerek bilûr bi, gerek wek me got ritîm bi. Ritîm hepkî ne erbane me re zanî zaten hepkî dînî jî di her derê de kar tînin aliyê dînî. Wê ez zend mingehamet hebû. Sadece çi kir me hepkî ne xwe pêşxist bagrî detfetê me. Ana vê gavê beşa me ez baterî dixim. Ez bateristim normalde. Yani ritîm aynı ya bingehê. Ez wexta lazım dibe ez erbanê jî dixim, ez derbûqa jî dixim, aynı şekilde perküsyonê mêdinê jî. Ritîm zaten her zaman di komekê de bingeha komeyê ritîm. Ritîm tune be nab yani. Her zaman valayîkeyî di wê komêde. Gerek ritîm hebe. Ana vê gavê ez bi giranî ser erbanê ez xwe pêş dixim, ez ser erbanê xebatê xwe dinişînim. Wan dixwazin em hepkî bedî gemlêxin, em erbanê nas bikin. Erbane wan zanin zaten di çanda me de enstrûmanek amûrek pir mihîm e erbane. Her zaman di ciyana me de em bi kar tînin. Erbane ser dîrokayê pir tiştên gotin, ez karim yek cuda ji war bêjim. Zêdetî jî ji dînî yani olî difikirin. Erbane de zîl hene li dawiyayê, avan zîla. Dibêjin ki ev zîl heftê û du hebin. Di ser rûyê dunyayê de heftê du heb millet heye. Ev jî çembera dunyayê wexta ku erbane lê dikev heftê du heb millet bi hev re dihaxivin û denkê xweş derdikeve ortê. Van tiştê wisa tên gotin û dixwazin kam lê nermê beraj dipeyvin ya napeyvin.